Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Sehbeta min a îro li ser genc ge ye, ev genc hel milê Iraqê ser dikinit, heyata xwe, xwe xwe hûrê ji me re dibêjitin. Bêje ez gencik welê bîm, ez ketim kolana de, xelk ber min de razbîn, qedr û qîmet didan min, mal û milkê vî gencî hebî, ji ber hindê xelkê siyaneta wî digirtin. Yanî qedrê wî digirtin, çima ku ez xweyê meqam û mewkiyê bî ev gencê hewelê dibêjitin. Bêje min rojekê got ez ê zewicim, bes e ev qopekarî, ez ê zewicim e, min keçikek dît min şertik pê re kir. Min got vê keçika he, erê were gel min bizewice, lê belê çi zaroka tu bibî divê kurik bitin, ne kurik be ez te re qebîl nakim e. Ez fihê dikime yanî Xwedê Teala keçikê bide min, çawa ez xweyê vî meqamî vî mewkî, ez gencik welê berketî, ez dim dera de xel ber min de radibin, ez çi îş xel qedr û qîmetê min digire siyaneta min digirine, çawa Xwedê Tealeyê keça di min, ez qebîl nakim ji te re. Got welhasil em zewicîn, got doma ewil ya jingê yanî hemlebîna jinga ewil got me vekirê keçik e. Got min fihêt kir, çawa zaroka min a ewil keçik e, havalê min hêviya min in, havalê min tiştin mezin ji min dixwazin ez bêjim yanî ev ê heno elbet mana yê kurkê Xwedê Teala digê. Yanî yê kurkê çêbitin ji vê jingaha. Got min fihêt kir ez bêjim havalên xwe û der û cîranên xwe çavê hemîşka li devê min e, ez bêjim wa Xwedê Teala keçik daye min. Ji ber vê tiştê min fihêt kir. Welhasil got Xwedê Teala pênc keçik dan min, got ez gele aciz bîm. Got min got jina xwe hêdî ez ji te re qebîl nakim, çawa tu keçot bî? Ev tişta ne îmkana wê nîne tin dibe ev ser re naçêbitin holê, em êg re nabûrînî pê vê tiştê. Got min got holê got jina xwe, xwe xwe dibêjitin. Guhê xwe bidinê gele cemaeta mislimana. Xwe xwe dibêjitin, dibêjitin min vekirê ya şeşê jî keçik e. Got ez aciz bîm. Hêjina min li cihê xwe re piştî nimêja eşa min keça xwe bir, ev keçika nîga Xwedê dayî tifal e, got min bire mizgeftê, min danî wê dê û ez hatim. Got diya wê digirî, veneke, kezeba min e, çawa tu dil têlî kezeba me bibî danî mizgeftê, ma tu ji Xwedê natirsê, her gulê got min got min guhê xwe nedagê, ara min narakitin, çawa ev e pênc keçik ev ya şeşê ye, Xwedê Teala şeş keçik dayîn min, ez qebîl nakim e. Got min çavê min tarî bî, min keça xwe piştî nimêja eşa danî mizgeftê ez hatim, got berê pê nebî nimêja siharê, got aqilê min çû ser wê keçikê, got rehim min ket dilê min de, wîjdana min lehîst. Got min got ez şevekî keça xwe ku li wê de ye ha ne li wê de ye. Got pêşiya nimêja siharê ez çûm mizgeftê, min vekir keçika li wê de ye deng jê naderkevitin. Got ez nêzik bî min vekirê sax e. Min keça xwe hilgirt min înan, keyfa diya wê hat. Got min got ya Rabbî, ma ne te daye hema bila ev jî ya şeşê bi xem naketin, min welê dilê xwe bir ser. Got piştî vê keçê Xwedê Teala kur dan min. Got hindî Xwedê Teala kurik da min, got rihê keçik ya min hat standin. Pênc kur da min, pênc keçê min temam bîn, ji xeynî keçikê. Kî keç e, ew keça min danî mizgeftê, piştre merhamet ketî dilê min de, min çûye ew keça xwe înandî. Ew tinê ma sax, keçên min êdî hemî mirin. Got sal û zeman ser re çû, ev keça min bî xwendevan, bî pêşkêş, hoj dînê xwe hebî, xizmeta dînê îslamê dikir, bî mielimê îngilîzî. Rabî. Lê ez ber minet bîm, ez çûm mala kurên xwe, kurên min ez qebîl nekirim. Kurên min toplantî kirin ser min her pênca, got çawa em ê vî pîrekalî xwe yekîne, em ê vî pîrekalî ez ji mal derêxîn, em ê bîne huzûra evî em bêjîn. Got jinê me nika vî pîrekalê he xweyî bikitin, got çawa keça min vê gotinê sehet kitin, keça min ji wan re qebîl nakitin. Ku kê ez xweyî kirim, ew keça min birî mizgeftê, ewa min piştre înandî ku her pênc kurê min ez derî kolanayê xistim, emma vê keçê vekir min. Gelek cemaeta mislimana min ji ber çi ev mesele got? Bila çi kes çi derî ve nebitin. Ev mesele min ji ber vê tiştê ku ez vedikim îro ser rûyê dinyayê jî heger Xwedê Teala îro jî ha, Îro jî Xwedê Teala keçikê biditin êkê bizanin ji ew jinik zikê wê keçik e ferqli muamele pê re dikine. Heger bizanin kurik e em welê sihet dikîn. Heger bizanin kurik e ferqli muamele pê re dikine. Yanî keç bi zikê wê çi bike bila bikitin heger kurik bitin newe bi rabi ser xwe rîne cih xwe. Ev qalintiyê he, ev gotinên heye cehaletê ne. Neûzû bîllah, çawa ji berê zehê Resûlullah yanî îslamiyet nehatî, qedr û qîmetê keçika nebî, keçikê xwe saxînet kiri bin erdê de û lê zivirî çûn, heta Resûlullah hat, qedr û qîmet nîga dan keça, nîga dan jina. Pê dînê îslamê keç qîmet bîn, qedr û qîmet bîn. Lê belê îro keçika em ji malê cida dikîne. Yanî heta hiniş me nakin şirîkê malê xwe jî heta wan yanî çi bi wan nadine. Heta kur heyî çi siyanetê nadin keça. Ev tişta he xelet e, ev ê he qalintiya cahiletiyê ye. Dibê em zî xwe bi zivirîne. Resûlullah keça wî Fatma diya me Fatma radiyallahu anhuma dot mal de ber keça xwe de radibî. Ber keça xwe de radibî Resûlullah. Pêxemberê ummetê bî nego çingo keça siyanet dagê, qedr û qîmet dagê. Eceba ev çi zeman e em tê de û ev cahiletiya nif me hemîşka de heyî. Nehewce em nava bidîn, nif me hemîşka de heye. Ya Rabbî tu me esleh kî, Ya Rabbî tu me bisitirînî, Ya Rabbî tu îmana me qayîm bikî, tu nehêlî em şaş bibî Ya Rabbî. Tu wê ferqiyatê, wê kînê, wê nefretê tu nehêxî dilê me de Ya Rabbî. Keç û kur ferq nakitin. Li Xwedê Teala yê xweyî teqwa ew pitir qedr û qîmet e. Ya Rabbî tu me nekî ji wa kesa ew kesê ferqiyatê têxitin nif keç û kura de Ya Rabbî. Tu vê cahiletiyê nif ummeta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de jî tu derêxî. Amîn. Welhamdulillahî Rabbil alemîn.